Dihilcivîna aborî ya Gebîstan da biryara peymanek nû ya bazirganiyê di navbera Amerîka, Meksîka û Kanadada hat dayîn. Heke peyman ji aliyê kanûnda nerên her sê welatan ve were erê kirin, ev ê cihê peymana naftayê 1993 bigire ku Serok Trump ev gelek caran rexne kiribû. Dehev peyvînek bigirete van sustan re ji dengê Amerîkayê Trump got ku peymana nû bi şiyara wîna berê her tiştî Amerîkayê re lehevtê. Divê em di Kongresê de erê bikin. Eger were erê kirin ku ez bawer dikim ev ê gelek baş be. Ger nê erê kirin em ji peymana heyî jî razî ne. Dihilcivînê de ti pêşketinên nû li ser guhertina klîmayê pêk nattı. Hezîrana 2017 da Trump Amerîka ji bo peymana klîmaya Parîsê vekşand ku di 2015 da dibin rêveberiya Obama'da hatibû îmzekirin. Li Buenos Airesê Trump carek din peyman bi tundî rexne kir. Ez divê cîhanê av û hewa herê paqij û zelal dixwazim. Em diwarê parastina jîngehê de gelek bi serkeftî ne û ez ji wiha dixwazim. Lê ez ê bi xatirê pêkanîna peymana Parîsê ziyanê nadim karsaziya Amerîka. Lê welatên din pêgirin ku qirêjiya gaza karbonê bi avayekî ber bi çav were kêm kirin. Wezîrê Aboriyê Singapurê Heng Swee Keat ji dengê Amerîkayê ra dibêje ku we need to look at the scientific evidence. We need to. پێویستە کو ئەم بەلگەیەن زانستی بنێرن دەوێت کو ئەم چاودێریە پێشڤەچوونە خەباتێن وان بکەن. من دیار کردبوو کو ئەمێ ji ساڵا بێ و شووندا باجا کاربوونێ دەینن. ji ber ku li gorî nerîna me divê em hemû tiştên ji aliyê xwe da sivik bikin da ku bandûrekî tir bikin. Tevî xemên bo pêşveçûna berhemkariya berfirehiya Çînê piştî hilcivînê serokên Çîn û Arjantînê li ser berhemkarî û çandiniyê zêdetirê 30 peyman îmze kirin. Lê di dema hilcivînê de şerê aboriya di navbera Çîn û Amerîkayê bo demekî sekinî. Vezîr Heng dibêje ku ev bihêvî ye. Pêgirî ji her du aliyan da ku hewlên serkeftina di çareseriyê da didin, paşan di civînên ku dê pêk bihên û pêkhatinên dikarin bihên dest pêkirin û kar li ser wan bi şêweke sîstematîk û jîrane bêkirin dê gelek alî kar be. Hilcivîna aboriya Gebîstan ya nû ew ê li Japonyayê di hezîrana 2019 da pêk were.